Ahmed Xanê çi nivîsand hêla wê jî me hêla siyasî fakir lê hêla wê jî xebat heta niha min ser hêla wê jî lê Ahmed Xanê nexwendine. Gava ku hûn bêjin ser Fizûlî mesela min edebiyata Tirkî xwendiye ser Fizûlî gava ku mamosteyê ve behsa wî dikirin digot Fizûlî a rûzê pir baş bikartîne. Digot qalibên wî, teşbîhên wî, alîterasyonên wî, bizanim çi kafiyeya wî, bizanim gelekî xwe, bizanim çawa wî. Numune da digot dest bûsî arzusuyla ölürsem dostlar kuze eğlen toprağın anıla sun yare su. Yani be hasreta maşkırına deste yari hegerez bindirimu ne gecme deste ve ahir ji tirba min, ji gora min, ji axa tirba min misinekî çekin û gava yara min destê xweşûş wî misinê avê destê wêkin her cera ku wî misinê av gîj destê wê wek ez gîşim destê wê destê wê baş bikim bi vê xeyalê ve pesnê Fizûlî bida. Ne dîtiye ku kesî pesnê Ahmed Xanê bi xeyala Tirkiye awê ji ber ku me tim behsa siyasî bûna Ahmed Xanê kiriye. Behsa wêjeyî bûna nekirin. Di wêjeyê de Ahmed Xanê ji xênî zimanê Kurdî ji xênî avakirina romaneke manzûm ku jê re bêjim yekem romana Kurdî ye ji ber ku roman ne formîle ye û forma xwe de nabe roman yekem romana Kurdî nivîsandiye Ahmed Xanê tiştekî dijî kiriye. Ahmed Xanê ew karê ku sêsî sal bi şûn de Mehmet Uzun behs dikir berî wî sêsed sal pêşî bîrê velîst. Weke pêvajoyeke rastaqîn ya ku hemû zimanan de pêk hatiye Ahmed Xanê qada yekem gava yekem avê. Çi bû? Yani tiştên dibêjeya devkî di bîra giştî ya xirkê wî zimanî de heye pêşî li ser wan hewda berhemek ava kir. Ew berhem bi şiklekî nû ava kir. Hingê huner ji wir ve dest pê dike gava ku bîra şexsî têkildarî mudaxaleyî bîra giştî bike û ser wê berhemekî ava bike. Ev ya hûn giş bizanîn ne tiştekî ji dayên derxistî. Radibe destana Memê Alan bi awayekî wiha ji hêlên wê yên mîtolojîk dişo, ji hêlên wê yên surrealîst dişo paqij dike û bi bûyereke reel weke ku rast be nîşanî me bide çîroka me Mûsînê ava bike. Ew bi xwe jî têde dibêje. Dibêje şerha xemî dil bikin fesane me Mûsînê ji xwe re bikin bahane. Hingê ev dizanin ku armancek wî ya din jî heye ku me hewl neda ku hingê armancek. Me Ahmed Xanê çi kir? Berî her tiştî wekî ku qenatê Kurdo di heşt versiyonên me Mûsînê de yek jiya versiyona bena Mehmûdê Beyazdî yek jiya me Mûsînê Ahmed Xanê yek jiya nizam ji destbêjekê Godarî kiriye filan heşt versiyon dane berhev dibêje ka çi ne? Ev tiştên ku di nava wê de hatine guhartin ji versiyon ber versiyoneke din de. Berê tiştî çîroka Memê Alan hemû dizanin bi Kurtî wa bi dûsêya weke jara bêj. Keçên periya ji xwe re dilîzin. Dixwazin her mücadele darkin nava mirovan bi şiklê kevokan darkin nava mirovan dira. Evarê kêş far û dirîn dibêje wela me keçik dît pir xweşik bû. Ser wê xweşikbû nehatiye ava kirin. Ya dît dibêje wela me jî kurek dît pir xweşik bû ser wê xweşikbû nehatiye ava kirin. Axir difikirin filan bêvan dabêjin aqila dibêjin na wela welatê wan jî dûrî herdûye xwezî me bikariya Albanyana je me tuj bo birî kabê herdû dikin ya. Dibêje dekan dirî sixekê bikin. Radibin gavaka dixew dene wa sehreke ser wan dikin û textê zînê radibin datînin oda memî kêleka textê me dikin. Ga tabii sehra wan wî ji dikare xerab be ew ji xwe wan dinarin bê çi xwaz xweşik min hev tên me Mûsîn şer dibin. Gava ku şer dibin bi guherîna wê gustîlê ve êdî dizanin ka ewlet nava xewlê dene dama çîrok ji xwe dizanin paşê sibê zû şer dibin û mem dibêje na avota min e zîn dibêje na avota min e zîn ba bismavê xwe dike mem ba varê xwe dike û nizanim çû filan axir gava ku dibe sibê û şer dibin mem dibîne ku dibîska wî heye hingê tîne bîra xwe bêzînê çi jere gotiye behsa Cezîra Botan dibêje hingê divê ez erim Cezîra Botan. Hespekî wî heye bi navê Gozêra wan ji deryayê de bixin. Çîroka di destana Memê Alan de kesek nikarî bişîne ji û diğer çi münaqeşe rabûye ew kiriye kurê endamekî dîwana mîrên Cezîra Botan vî awayî xwe jê xelas kiriye hem çîroka me Mûsînê ji hêlên wê mîtolojîk û surrealîst ve şuştune çîrokeke rastî nivîsandiye hem jî mem ji mexribûnê aniye kiriye Kurd. Ja hûn ê bêjin gelo Ahmed Xanê mafdar bû mem rastî jî Kurd bû. Ez ê bêjim belê Kurd bû. Hûn ê bêjin tuşku zane ez ê bêjim ji ber ku di tu versiyona vê çîrokê de nayê gotin ku me Mûsîn ji tu famna. Hingê her du jî Kurdî dike. Pirsgirêka me ya sereke ev zimanê ku me Mûsîn tê dipeyî. Ku heta niha nehatiye bes kirin. Me Mûsîn me nedî tercüman karanî. Me nedî yek nizam yek ketîne ava gotî me wiha dibêje me wiha dibêje. Na rast ara dozûr têrin gava mem tê dibe hevalê tejdîn jî dîsa bi Kurdî dipeyî û tu pirsgirêk navan te nakeve. Hingê em dizanin ku mem Kurd e. Welatê Megribê gava ku behs dibe ne ew ê manê ku Megrib